Hecî Ahmedê Mihemedê Edo biraziyê Resê Edo ye. Beriya ji we re qala Hecî Ahmed Efendî bikim, dixwazim ji we re hinekî qala Resê Edo bikim. Dema êla me li Rewanî bûye, rojekî dîwana Begê Cewar Axa de giregirên êlê pirsekî ji beg dikin û navê sê mêrxasê Kurd yên êla Redka didine beg. Dibêjin beg, gelo nava van hersê peya de kîjan pir mêrxas e? Yek Babayê Kero, yek Koroyê Silemilkutê, yê din jî Resê Edo. Cemaet hinekî xûy xisetê hersê peya jî ji beg re dibêje. Rûspiyekî êlê hebûye her dem got dihate dîwana beg. Navê wî Evdilayê Geleho bûye. Begê Cewar Axa hinekî ser vê pirsê difikire û vedigere ser rûspî dibêje, Tu çi dibêjî vê derheqê de? Evdilayê Gelho dibêje beg, Resê Edo him ji bo xwe dikare xeber de, him jî ji bo hevalê xwe dikare xeber de û dikare fedakariyê jî bike. Bi wê gotinê re beg dibêje wekî wisa ye mêranî ma Resê Edo re. Resê Edo nava mileta merivekî hezkirî bûye. Rê û rêzanê di dinê zane bûye. Çawa tesîbkêşiya miletê xwe herdem kiriye wisa jî xemxuriya miletê xwe kişandiye. Dema ji Rewanê tên Qereçana Erziromê dihêwirin birazî wî Ahmed Efendî ocaxa wî şên dike. Heqê navê apê xwe derdikeve, wê alê digire, gel wî navî hê bilindtir dike. Ahmed Efendî mirovekî dest bi emel bûye. Aliyekî navçê de xeyatiyê dike, aliyê din jî dikandariyê dike. Kevaniya mala Giran Gulê Xanim jî jineke bavçê, mêvanhez, jîr û jêhatî bûye. Wê demê qereçan jî ewqas zêde şên nebûye. Got rojên îna dema cimat ji mizgeftê derdiket çend kesên biyanî yên gundên dereke hebûna Ahmed Efendî ew tev dibirin mala xwe, bi nan û av dikirin, paşê darê dikirin. Dema dibû êvar jî heke kesek derva bima ew dibir mala xwe dikire mêvan. Ahmed Efendî dema nava milete ewqas tê hizkirinê bala dewletê jî dikişîne. Rayedarên dewletê yên navendê pir bi wî bawer dikin. Wî wek nûnerê milet dibînin. Her tiştê fermî li ber destî wî re tê û derbas dibe. Qereçanê de wê demê banqe, poste an jî sazûmaneke dewletê tune bûye. Her tişt li ser navê wî dihate navendê û gunda bela dibû. Herçî kesên ji qurbetiyê pere bişanda, name bişanda an jî hûr mûrek, zêr zeberek bişanda divê navê Ahmed Efendî bikişanda. Her tişt bi destê Ahmed Efendî dihate belavkirinê. Bi tirkî dinivîsîn Ahmet Derdiyok Elîle. Yanî bi destê Ahmed Efendî yê bê dayîn an jî belakirinê. Wî ji her tişt bi cîh û war dikir. Nedihîşt nav ewqas emaneta de şaşiyek çê bibe. Her emanetek bi destê xwe raberî xuya dikir. Go dema yek dihate dikana wî ha xas ha nas, tu kesek vala nediçû. Perê te hebûya tu nebûya. Ahmet Efendî kes derge dîwanê xwe destevala nedişand. Bavkalê me her tim qala maqûlî û kubariya Hecî Ahmedê Mihemedê Edo dikirin. Me jî xwest em nav û dengê vî xweşmêrê Kurd bigihînin nifşê teze. Bila haya me ji camêrî û şîrhelaliya mezinê me hebe. Her yek cewhereke, her yek karîbareke miletê me ye. Wî navê xwe yê qenc ji me re hiştiye. Lewra em îro qala wî maqûliya wî dikin. Jê re dilovaniyê dixwazin, rehmetê dixwazin. Wî çawa kesek berî derge û diyanê xwe destevala neşandiye, Xwedê jî wî ber derge û diyanê xwe destevala neşîne. Dixwazim bi gotineke pêşiyên Kurda ve dawî bikim. Ga dimire, post dimîne, mêr dimire, nav dimîne.